Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan Sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêgodu ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin li ser babetekî ku ew giftûgoye ew bîtin ya mêvanê me yê rojê lê şaraza û babetê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî û zorberêz ev rû kem rabûyne. Mêvandariya mamostayê zorberêz mamosta Beşar Mihemed Taher rêveberê Peymangeha Hunerên Ciwan li Dihokê. Aneya Xwedê babetê me yê ev rûke dê li ser peymangehê bîtin. Peymangeha Hunerên Ciwan karên wê, Peymangeha Hunerên Ciwan beşên wê, Peymangeha Hunerên Ciwan û wergirtina wê bo van genca evê ku li vêrê dixwînin. Heman dem de dê çend tîşkên destpêkî hêna em bêjîn dan li ser vîstevala salane ya peymangehê. Ev vîstevala çawa tête kirin, çawa ev sala xwe berhevî bo vê vîstevalê hatiye kirin û giringiya vê vîstevalê. Çendî pisyarên diyên wekî vab anehiya Xwedê me amade kirîne dê ji mamosta Bişarî hêne kirin. Hênên berêz û xoştivî jî şên bi rêya wan jimare ew ên ser şaşa me diyar, hîn şên rastewxo her pirsiyareka hewe hebît sebaret babetî hîn şên bigehîne mamostay dê bersev serê hedan lê wekî hemî cara ez ê daxwazê ji hewe kem her berêzek û biraderekê peywendiyê bi me diket bila ji babetî dernekevît bo yekê babet pitir bête xemilandin û pitir xizmeta hewe û yên hêja û xoştivî bête kirin. Mamosta Beşar destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara Badînan. Zor spas êvara baş xweşhal im li dev cenabê bûyne mêvan û xizmeta hawlatiyan. Zor zor spas. Mamosta em bêjîn vîstevala salane ya Peymangeha Hunerên Ciwan li parêzgeha Dihokê hewe çi berhevî bû kiriye li bere ev sala bête kirin nahête kirin dê em bêjîn çi bo vê vîstevalê hebîtin. Belê. Rastî vîstevala me ya salane ku wekî cenabê te agyadar ku salane tête encamdan tenê 2003 bû nehatiye encamdan ew ji ber kawdanê ne siroştiyê hemû Iraq û Herêma Kurdistanê jî wek cihindiyên Iraqê tê de diborîn nehate encamdan. Îsal jî heta nûke berheviyê me yê hatîne kirin ku me hemî karê xwe yê dirist kirîn û berdewam karê tête encamdan. Ku hemî amadekarî bihêne dirust kirin bo wê êkê vîsteval bihête encamdan. Lê ta ku nûke ez neşim sedî sedê bêjime te vîsteval dihête encamdan yan ne ji ber kawdanê nûke Iraq bêjim bi giştî û taybet Herêma Kurdistanê tê de diborî te ve û va hereşeyên ser herêmê her çende lawaz bûyne lê me vêd me nevêd hêşta parçeyeka maye destê Daişê de û dîr nabînî neve weku zorbey xandin bo hindê diçineve ku şerekê dî li Mûsil dê qewmî te ve û dibît di va dema de bîte ve. Wata wê çendê me berheviyên kirîn ku em berhevîn eger hat û kawdan yên herêmê siroştî bûn vîstevala me ya amade ye û em diçên encam bideyn. Eger Xwedê nexwazît herêm tûşî şerekê dî bîte ve û Xwedê nexwazît hêzên pêşmergey pişikdar bin di hêrişa Mîsil de û şehîd jê bikevine ve û yanî ew kawdan dê kartêkirinê li civakê hemiyê ket û em jî wekû parçeyekê ji vê civakê hîngê wekû rêzgirtin bo wî xîna pîroz dûr nabînim ku vîstevalê paş bixîn yan nehête encamdan. Eger jî serkeftin hate bi dest ve înan û ev layenê nexweş bêjim hemî nehate encamdan û înşallah nehate encamdan dê vîsteval hête kirinê û hemî berheviyên hatîne kirin. Dê bine du vîsteval wî ser vîstevala serkeftina hêzên pêşmergeyê û vîstevala peymangehê jî. Înşallah bête encamdan bi dilên xweş. Mamosta em bêjîn heker hat û înşallah hate encamdan. Dê çi cudahî navbeyna vîstevala ev sale û vîstevala salên borî hebîtin? Tu bêjî dê cudahiyek hebîtin, nîşandanê de cudahiyek hebîtin, amadebûnê de cudahiyek hebîtin, di gişt karên vîstevalê de dê hebîtin gel salên borî. Pê nevêt wekû kawdanê îsal cudabûn hey peymangeh jî parçeyeke ji vî miletî û xem û keyfên vî miletî xem û keyfên peymangehên ew pişikdar e di va xweşî û nexweşiya de. Heta nûke ew berheviyên me encam dayne ve bi wî şêweyê ne ku çalakiyên me hemî li peymangehê bi xwe bihêne encamdan. Li baxçe û geleriyekanî me bo pişka şêwekariya çêkirî dîsa holeka şanwê em ê pê ve berhev dikin bo pişka şanwê ku bi mixabinî ve heta nûke herdûk nebûn. Sererayî va kawdanê nexweş em ê wa herdûka berhev dikin. Wata melbere ku li peymangehê hemî çalakî bihên encamdan neçîne ji derveyî peymangehê. Pêşangeha şêwekarî û nêzîkî 10 peykerên şêwekarî, çendeha parçeyên sîramîkî yên cûra û cûr û berkeftî dihêne nimayîşkirin. Dîsan jî muzîk wekû aheng nahête encamdan wekû konsertek belkû di nav festivalê de xwe di nav pêşangeha şêwekarî de me qutabiyên xwe mamosta belave kirine ser çendîn grûpa ku dê rengekî rastewxwe yê ne tomarkirî yê rastewxwe di nav temaşevanan de rastewxwe muzîkê jenin û her grûpek dê li cihekî bîte vet bîte vet tiştekî nîbît jî û pitir şiyanê tu qutabî û mamosta jî diyar bineve bû xelkekî jî xweştir bît dema rastewxwe sehketa muzîkê û muzîkjenîş şîna dîwarek hevît navbera depê şanwê û xelkî de yan ew cihekî ew cihekî ev dê navik de bin û li çendîn cihên peymangehê me yê destnîşan kirîn dihêne belavkirin ew grûpê muzîkê. Dîsan jî pişka şanwê şanogerî eger pêşkêş kirine ve di her hola peymangehê de bin her êvarî de heman roj de û dibît ji du roja neborî eger festival me encam dabe. Belê, zor cane mamosta. Ev kar û çalakiyên têne kirin, ev gencên xwe amade kirîn bo va kar û çalakiya çi duristkirina peykerekî bîtin yan encamdana şanogeriyekî bîtin yan em bêjin jenîna muzîkekê bîtin di her wextekê û di her cihekê de dê çend hewl hête dan bi kaldanên evrûke taybet em bêjin bi giringiya hêza pêşmergeyî bi va serkeftina bi viyana hawlatî bû pêşmergê çendê girêdanek navbeyna vê texahusa giring hebît çunku cenabê te jî amaje pê kir ku evrûke hêzeka em bêjin rawestiyayî ber dijminekê û vêtin em çend rolê xwe bînîn ku vê hêzê bi giringtir bi hemastir çunku muzîk û huner gelek kartêkirina xwe li ser xelkî heye dema em bêjin kesanekî yan hêzekê bi vî şêweyî bo xelkî detenyasîn. Hewe çend kar ser vê çendê kiriye? Belê, rastî xaleka zor cihê xwe de ye. Li vêrê me bivêt nevêt eger îro pêşmerge bibîte cihê rêzgirtinê bo welatên biyanî, hawlatiyên biyanî îro rêzê li pêşmergeyê digirin pê nevêt ku çi gencê me çi wekû mamosta û berpirsên me bi rêz û teqdîreka êkcar mezin serê newazişê diçemînin bi wa şehîda wekû xebata vî pêşmergeyê serê xwe bû diçemînin neve ev e kartêkirineka mezin hebît. Ji ber hindê pişka muzîkê me hande ku pitir karê wa wekû sirûd û tiştê niştîmanî bît yê pêşmergeyê ve girêdayî bît. Pişka şêwekarî zor keval dirist kirîne ku pêşmergey û û rêzeka taybet jî me daye zor qaremanên şehîd ev şehîdên qareman zor zor tişt bi wa hatiye diristkirin çendîn keval hatine çêkirin wêneyên va şehîda yê di va pêşmergê xebatker yê di va kesê di berhingariyê dikene ve ji vî miletî ev tişte hemî berçav hatiye wergirtin û ew tişt hemî dê di nav festivalê de hebît. Niha çendîn kar diristin jî yanî me yê rakirîn dayne layekî jî taybet çendîn keval bû şehîdan yê hatîn diristkirin çendîn keval bû pêşmergayê hatîn diristkirin karên grafîkê hatîne kirin pêşmerga û şehîda ve girêday ev hemî paneya xwe eger festival hebû dê nav festivalê de hene pêşkêş kirin. Zor can. Mamosta evî em bêjin vî karî û amadekirin bo festivalê heqîqet evê dem pê dibêtin. Yani dem pê dibêt heta ev gence ev xwênkare xwe berhev ketin ku di festivalekê de pişikdar bîtin şiyanên xwe şiyanên gencê welatê xwe diyar ketin. Amadekirin bo festivalê çend em bêjin dê kartêkirina xwe ya erênî ya nerênî dê li ser xwênkarî ket ya ne çunku yê xwe berhev ketin bo tiştekî yê xwe berhev ket bo festivalekê ku kar û proje salekê bijîn dê twêrê de hête encamdan. Tu bêjî dê kartêkirineka erênî lê hebît yan dê dafiek bît bo wî dê pitir piştevanî bo wî hebît. Rastî vê kadanê nûke eger ne miletê Kurd ba ku yê fêrî vê çendê ye yê fêrî vê çendê ye dibît miletekê dî ba îro destş kara berdaban û karê xwe rawistandiban û hemî pişerî veband û dîr nebîne jî bajêr berdaban û şevê derneketban ji qeza da. Lê miletê Kurd qaremaniya xwe bi xebata xwe hatiye niyasîn ji ber hindê jî ez nabînim îro çi gencê me çi hunermendê me yanî revin ji ber pirsatiyê ka çawa îro pêşmergê me bi hemî şiyanên xwe bi hemî wêrekî û qurbaniyê det hunermend jî îro û her kesanekê dî jî li cihê xwe divê amade bît wê qurbaniyê bidet wê xebatê bikete ve ji ber hindê bawer bike qutabiyê me bi şev û roj nûke kar dikin mamosta bi şev û roj kar dikin eve eger ne ev qeyrana. Darayî kartêkirineka yekcar mezin kiriye ser hemû tex û çîna. Lê mamosta bi qutabî ve îro yê yê berxwedaneka mezin dikene ve. Bo nimûne projeyên salên 90 roja bo mamosta wekû proje tête hejmartin. Zorbey pişkêt me yê di peymangehê zîtir karê xwe xilas kirin. Mafê wan ê sirûştî ye me bo nimûne li wezaretê biryara derçûyî 90 roja proje bo bihête hejmartin. Me kombûnek kir me dît projeyên bi dûmahîk hatîn nêzîkî 50 roja hêj 40 rojê dimayîn me got bes e. Bes e. Karî berhev e madem karî berhev e bû ji dê 40 rojê dî pare ji hikûmetê hêta standin bo vî mamostayî an vî qutabî mamosta got em berhevên vî karî birawestînîn ev karê ma yê timamker belaş bikeyîn ev ev 40 roje bila bizivirin bo xezîna hikûmetê yani ew parê wan e gotinê newergirtiye wa roja. Ev ev bi xwe bi xwe xebat e yani ev hest berpirsatiyê ye ev xemxorî ye. Gelek mamosta heta direng şeft mînin. Hindek qutabî hene rastî hêj genc in û xurt in yani cihê şanaziyê ne. Gelek ca ez bi şev saet 10 şev 11 şev ez ê çûme peymangehê dibînim ev yê teqnê re heta verê yê yê sabbê diket û bi tinê an êkê biriye harî xwe yê yê peykera çêdiket yê kevala çêdiket ev e. Bar bî ez ê çûm qutabiyê min nan û tehîneyê xwe saet 10 şevê yê kevalê xwe çêdiket ev e ser pêşmergeyê û ser hunerî û her ser çi tiştê bît ev e qurbanîdan e ev e hest berpirsatiyê ye û rastî cihê dilxweşiyê ye. Rast e kartêkirineka nerêniya kirî va kawdana bes digel hindê jî hêzeka zêde ya deheme ku pitir pitir mirov xwe biwestînît mirov xwe qerdar bibînît derheqê vî pêşmergey vî vî şehîdî vî vê qurbanîdana têtedan ji ber hindê jî wextê te xwe qerdar dît ev e dê dê hest bi lawaziyekê yan kêmasiyekê key vêrê dê hêzek bû te peyda bî tu pitir aktîv bî pitir xwe biwestînî dawî deynî eda bikey ev e. Ji bo hindê ez bînim her çende karesat û nexweşî ne hemû cengil dinyayê bi taybet eger nav miletê te bi xwe da bît ev e bes sereray hindê hêzeka diya da me pitir berxwedanê bikîn û pitir xebat û westiyanê bidin. Zor can. Mamosta piştî em bêjîn avahiyê we hatiye gorîn û cenabê te jî em bêjîn çend bersiveka da behsê wê çendê kir ku dê holê em bêjîn şanoyê hêne çêkirin û cihên muzîkê û cihê em bêjîn pitir berfirehiyeka dî bi xwe vedîtiye. Ev cihê nî çend harîkar e, çend em bêjîn palpişt e bo yekê kar ciwantir bi rêve biçîtin, kar baştir, germ û gureka dilekê xweştir bi rêve biçîtin wekî bêjîn cihê cara nebît ku pitir piştevan bît pitir tiştekê ciwantir bikevîte ber destê hewe. Rastî ka Gulbul min nevêt vêrê dest bi gazinda bikem û kêmasiya diyar kem ev. Eger ne rastî her çende avahiyekê modern bêjinî hatiye çêkirin û bi şêwê xwe yê derve gelekê mezin e. Bes eger tu biçît nav de bêjiye wa hunermend e ev bi spor bo nimûne pişka şanûyê bêjê pişka şanûyê ya çawa ye dinyayeka gazinda dê hebît. Çünkü pişka şanûyê berî her tiştekî divê depê şanûyê hebît, holeka nimayîşa şanûyê hebît. Tuî avahî da holeka xelet hat bû çêkirin yani çi hola şanûyê nebû. Di vê qeyranê de ev e çendîn mang e em ê tiştê dî qisîriya têlîne lê heta bişênî pareyê zêde kên wê holê pê çêkin. Çekî budceyeka taybet jî nî wek tu agehdar ev sala de ew budce nemaye. Ji ber hindê em yê rawîn termî mosiyane û va tiştê te şinî holeka şanûyê bû dirist keyne ve depekê şanûyê şinî me yê çêkirî şinî ronahiyê wa em ê kar têda dikeyne ve û dirist dikeyne ve ev e helbet xelkê ji derve sehketê vê nizanîn bes ew mamostayê cor ve zanîn ew qutabî zanîn pişka şanûyê geleriyek nîne ku nimayîşê xwe yan berhemê xwe yê hunerî lê nimayîş bikete ve bû temaşevanî. Şinî ev e sal û nîve em pê ve hêj me xilas nekiriye şinî em ê geleriyekê çê dikeyîn nav wêrê de. Wata mixabin ku tu tu avahiyekê modern û hikûmet pareyekê mezin xerc bikete ve ev tişte lawazî û kêmasî têda bineve vijan zanim ka endazyaran bizabit yani eger binayetê te ew ew bi spor taybetmendî yani şîret jê hat bawergirdin yani şîretkarê hunerî heman nav da bi sporî ka were vî avahiyê te çi lê bikem. Muqawilî xerciya kirî, hikûmetê ew parê xerc kirî, ew parê tête xerc kirin bes tiştekê ne dirist da. Bo nimûne heta tu wê xeletiyê rast keye ve du qat tu wê xisare. Ekî çimkû te masrafekê kirî yani. Bizabit, nûge em ê masrafê hatiye kirinê. Masrafekî em ê dikên heta wî xirab dikên, masrafekî dî em ê dikên heta dirist ava dikên. Wata yani parekê zêde her wê diçîte ve bi mixabinî ve ya dî bo nimûne peymangehê zor baxçeyê lê heyne ve nêzîkî 7 heta 10 baxçeyê mezin me yê heyne ve yek baxçevan jî me nîne li peymangehê. Wata em hemî kirê karê encam deyne ve qutabî rastî cihê dilxweşiyê ye. Gonke me sîstemekê derê xistî li wê rê rêveberiya peymangehê. Gel her sê pişkên şano, şêwekarî û muzîk û gel harîkara me wata civata peymangehê me kombonek kir û em geştine wê rêkeftinê gel Yeketiya Qutabiyet Peymangehê jî me boçûn bû got. Nûke hemî şembiya me kirê roja paqijkirinê. Hemî şembiya nêzîkî demjimêrekê yan nîv demjimêrê bes bû pakkirinê ye. Hemî qutabî rêveber ve mamosta ve karê paqijkirinê dikene ve. Yê baxça û dewrûberê di peymangehê. Eger ne yê nav pişkê ew rojane ye. Rojane qutabî û mamosta her ew bi xwe bi xwe. Yanî yek pişka peymangehê jî şersê pişka hetan ke yek xizmetguzarî nîne, çayçî nîne, tiştek nîne. Yanî mamosta bi xwe çayê bi xwe dikene, amanê xwe diçon ra yanî ew bi xwe xizmeta xwe dikin tiştekê zêde normal e jî. Qutabî bi xwe polê xwe paqij dikene ve ev e jî dibîte handerek ku pîs neket. Madem zanît ew xwe dê paqij kete ve ew xwe pîs naket. Bes dewrûbera bû nimûne me dîwar nîne li peymangehê. Wextê hirubatê digilêş û tişt hemî têne nav peymangehê. Ji bo vê yekê me hemî şembiya ya kirî roja paqijkirinê. Hemî şembiya nîv dem ji mêr me ye hey mamosta bi qutabî ve peymangehê paqij tiyêne ve çinkî tu neçarî tu bi xwe tu bi xwe qutabiya xwe fêr key xizmeta xwe biket cihê xwe paqij ket ev e vî welatî paqij ket ev e axir her welatê me ye me bi vê dinevê. Cihê destxweşiyê ne hîn mamosta ve karekî gelekî ciwan e. Taybet paqijî em dê va her du peywendiya wergirîn û dê vegerine ve. Kak Mihemed êvar baş. Elo êvar baş kak Berbelçanî bira başî. Memnûnê te me zor zor supas fermo kak. Ez xêra me mamostayê xwe dikim û mamostayê peymangehê. Zor zor supas bo cenab. Zor zor supas. Kak Berbel pirsiyarek ji mamostayê heye erê çi rast kargeriya rêveberiya qutabxanê peymangehê çi rastê çûne piyasayê ne bo wan qutabiya evên Kesên biyanî daxwaz kene peymangehê û çi kiçik bin çi kurek bin gel xwe biben bînin yanî eve dê çawa bîtin. Gelek caran min di peymangehê de si kabirayekê ji derveyê peymangehê diçe ara xwe dê kiçikekê gel xwe siyar ket û derkevît. Erê kargeriya rêveberiyê çi bi yasa çi dibêjî çawa ye? Belê. Helal bû serkeftin bû. Zor zor spas bi cenabê te mamosta. Kak Mihemed ez bim te agahdarî pirsyara wî hebû. Bele spas bû kak Mihemedî rastî nizanim yanî pirsyara kak Mihemedî ji dervey peymangehê yanî heremê peymangehê de. Heremê peymangehê de bît yan ji derve bar ke em hemî qutabiyet xwe tijmêrîn ku kur û kiçên xwe xişk û birayên xwe ka çawa em mala xwe diparêzîn hemî şiyanên xwe em kar tînîn. Li peymangehê jî bi vî karî rabîne ve. Ya duwê peymangeh ya di nav heremê zankoyê de li wê rê asayîşa zankoyê ya hey ew hemî karûbarê wisa radibîte ve. Lê hindek tişt hene tu neşê yanî bêjî qedexe ye qutabiyek li tirimbêlekê siyar bît ji dervey peymangehê birayê wa tê dîv ra babê wa tê dîv ra çimkî me harîkara rêveberî bû kar û rast e bizabit. Me rêveber harîkar min nûkeya heya karûbarêt qutabiya. Yanî hemî xema wê ew e dîvçûna qutabiya çi kur bît çi keç bît. Yanî kurêt me keçêt me hemî tûşî xeletiyêt bineve temenêt wa yêt fetreka sinêleyiyê de em gelek gelek dîvçûna vê xalê dikeyneve. Bê razîbûn çênabît derkevin ji peymangehê û em dîvçûna hindê dikeyneve û Eger me dît qutabiyek der çi bît, bê razîbûn yan Xwedê nexwazît xeletiyekê encam bidete ve yan kiryareka ne durist encam dîte ve, peymangehê rênmayên heyn û sizayêt heyn û helbet siza me nevê bo êşa damî, siza bo hindê bît fêr bît yanî xeletiyê nekete ve û bîte bîte handerek ku qutabiyê dijî mifay wergirît bizanît evê dê hat êşandin yan çend roja hate dîr êxistin ji peymangehê. Da ew wê xeletiyê dubare neket ev e. Her çende welatekî yanî yan cihekî yan peymangehekê pê nevê kêmasî hebin. Lewmanê peyra û program wextê têne deynandin layenê siza jî tête diyarkirin ku diyar e her kesê serpêçiyê biket yan xeletiyê biket sizayê wî yê diyar kiriye û sizayê xwe werdigirî. Mamosta Bişar, cenabê te behsê wê çendî kir ku ev hol û ev cihêt hatine çêkirin rast e ji ser ve tiştekî gelekî can e bes heker hunermendekêkî wekî cenabê te biçite dive belku bînît lawazî jî gelekên heyîn ev em bêjîn bo wa endazyara divegerît ku ew ê bijîn ev kare kirî. Hewe çend hewil daye li destpêkê yan kesanên bispor ku destê wa, fikra wa, hizra wa digel danana vê peymangehê bît bo wê yekê ev wexte jî hemî li me neçîtin. Xirab ke û ava keve û di heman dem de ev mesrefe jî zêdetir neçîtin, tu xirekê durist key eve parek çû, xirekê xirab keve parekê dî çû, durist keve parekê dî jî çû. Yanî bîteve sê mesref. Hewe çend hewl da ku destê hewe digel bîtin, hizrê hewe digel bin çimku peymangeheke bo heweya tête çêkirin, bo hunermenda tête çêkirin. Dê hunermend li vêrê em bêjîn dê peyda bin, dê kevne di gorepana hunerî de. Belê. Hizra avakirina peymangehê bo şimêje zivrî te ve berî 10 sala diçin pêş me te. Hîngê nexşe înan li cenabê parêzgarî caba peymangehê hinart wekû rêveber û serokên pişka seh kira vî nexşeyê li gel rêveberiya perwerda giştî ya Dihok. Hîngê êk perwerde bû, rêveberiya perwerdê bû, rojhelat û rojava nebûn. Em li gel wan rînştine ve her pişkekê pêşinyarê xwe gotin. Ew nexşê hatiye deynandin bo peymangeha Hewlêr, dîsa bo peymangeha Duhok wekû yek bûn. Hingê me red kir. Me got ev kêm û koriyê tê de û me ev avahiye nevê divê di va tedîlata bixinê. Hingê perwerdê em agehdar kirîn. Eger ev guherîne bihêne encamdan ev hola lê zêde bineve dê pîçeka demekê dî çît. Yanî dê pîçekê hête paşxistin. Me got tiştekê normal e. Bila yek sala dî, du salê dî Zêde bi ser avayê bes tiştekê dirust bît ev wextê em çîne tê ve bo her û her bît. Ew yê tewlê razî bûn. Ew peymangeh ava kir û zî dest pê kir. Li ser wa xeletiya razî bûn. Me ew xeletî red kirin û me xwe girt. Heta dîzaynera hindek guherîn tê de kirîne ve. Bes mixabin piştî hingê ew guherînê tê de kirîn bo nimûne me got hola şanûyê zêde bît. Eva hola şanûyê hate zêdekirin. Bes wextê hola şanûyê hatî zêdekirin êdî çên bêjin rawêş nehate kirin. Yanî kesê bispor nehat ka were depê şanûyê çawa ye. Navê xwe depê şanûyê ye. Yanî ya diyar e ji darî tê de çêkirin. Tu komeka sabbê çîmentoyê bike wêrê bêjî eve depê şanûyê hewce. E tu bi xwe yê dibêjî depê şanûyê. Ya depê şanûyê yanî tu çawa padê çîmento bî. Wata hindek xeletî bi sayê teknîkî. Ronahî nedirist bû. Yanî ronahî wek ronahiya şanûyê nebû. Kesekî pispor ne, heke rast e wekû avahî ew ser nexşê zêde û bes piştî hingê êdî rawêş nehate kirin li gel peymangehê. Du sala avahî wê ve çû jî bes ew tişt nehatine dirustkirin. Yanî me jê xwestibû nimayîşa bo nimayîşa muzîkê bo konserta we holeka mezin hebît. Bo nimayîşê şêwekarî holeka mezin geleriyek hebît eve. Eve hemî nehatine cêbecêkirin. Wekû avayî hat cêbecêkirin bes nav da ne, ne pûy şêwê endazeyî yê dirust ji ber ku jî eve kesê bispor digel nebûn. Piştî hingê em çûn zankoyê bixînin û em zivirîn neve wextê zivirîn neve peymangeha çûye vî avahî û bi va kêm û kasiya ve. Nûke jî em neçarî ne yanî tu neçarî. Destê werdanekî vê bikey. Destê werdanekê bikey, xebateka zêdetir bikey. Pişka muzîkê heta nûke holê to dengvedan tê de bû. Yanî guhê wî dê çawa tu fêr kî heke dengvedan hebî te ve. Şinî nûke em ê îsfencî û parîkariya her qutabiyê di me bar bike. Yanî yê bi şev û roj şûl dikin gel mamosta bê beramber ew ê tên şinî wa holê te wekî stûdyoya şinî em ê welê dikin ku dengvedan nemînî te tê de. Dengî bikujîne ve va karê te encam bideyne ve. Em berdewamîn ser xebatê û em Zor can e. Mamosta Çûna peymangehê dê her em bijîn serwerî bîn. Çûna peymangehê di nava bazarê Dihokê de bo vî cihî ku em bijîn piçekê dîrtir li bazarê çend baş bû tu dibînî ji bilî em bijîn çêkirina va hola bi xeletî û heta dîmayê bes çûna wê li bo vî cihî çend baş bû çend wekir ku ev gencê li vêrê kar diket em bijîn projeyekê danîtin şûlekî ketin xwendina xwe bi rê bibet ku pitir hander bît bo wî Di wê îzdîham û xewsat nav bazarî de bi derkevî çite cihekê hosayê hade baştir bû yan em bêjîn hindek kartêkirinên xwe yên nerênî jî li ser hebûn çimku em bêjîn nav xelkî de çû xelkî rojane dît ev e peymangeh e û têdnevêriyeke çalakiyek hebî zîtir dê gehinê. Belê. Dibît rastî bêjim te başî û xirabiyê xwe hebin. Her çende ez gel hindê me ku başiyê wê gelek pitir in çimkî avahiyekê mastir e, pitir cihê qutabiyê ye hey, pitir Nav heremê zankoyê de vê bi xwe bi xwe jî taybetmendiyeke xwe heye. Hol gelekê zêdetir in şiwa holê nûke, holê kiryarî bêjim yê şanûyê jî yê şêwekarî jî êkcar yê zêde bûyne ve. Her çend e vî avahiyê kevin yanî taybetmendiyeke xwe hebû. Kevnatiya wî avahî tameka dî ser hunerî zêde dikire ve. Yanî pitir hunermendê me û derçûyê me û mamostayê me wî avahî ve gelek hatibûne girêdan. Ew avahî başiyet wî ew bûn yê nêzîk bû bû heke çalakiyek de heba yanî xelkê bi sanahî digeheştê. Heta salekê dua jî xelkê bi vî avahiyê nû nedikeft nezanî li kîrê ye. Bo nimûne seyarê ji derve çi nav zankoyê zîbzî nahêlin ji ber bê baca û ka baca te û dê çi kî ve û çawa yanî evê he wekû temaşevan û nêzîkbûn gel xelkê evê hebû. Ewê jî bes xirabiya xwe jî hebû. Gelek ca hema kesekê nav bazarê hema bi xwe dihate peymangehê wextê xwe borînî tij qestî dahêt îz'acê ket da karekê nebaş encam det eve. Başî ew bû rastî her çi nebî derê parêzgehê de bû. Yani derê parêzgehê de bû. Parastî bû zaîden çavê berpirsa lê bû jî pitir çalak bû pitir yê berçav bû ku dibêjin eve. Bes nûkeyê dîr ketî. Ji vê yekê her çende nûke wekû cih xweştir e, baştir e, bo çalakiyê qutabiya berfirehtir e, jimara qutabiya tu çê zêdetir wergirî, her çende ez xwe ne li gel hindê me jimareka yekcar zêde wergirî, lê her hal başiyê di vê rê gelek pitir in ji xerabiya. Zor. Em dê Evînê wergirîn, Evîn li gel me. Evîn xan êvar baş. Êvara baştir. Çawanî baş î bira? Zor zor supas. Fermo. Dê baş bî înşallah. Dest xweşî bo programê te. Ez xweşhal bûm li devera Barzan ez peywendî dikem. Serçavên min Evîn Xan tu ji bînerên berdewam î. Kerem ke. Memnûn bro. Xêr hatina mêvanê te jî dikem. Zor zor sipas bo te. Fermo. Rastî ez dibêjim mêvanê te û heme bînerê têja xweş dibî. Rastî em bînîn serdeme serdemekî gelekî pêşketiye. Taybetî gencên me Wê devera Behdînan parêzgeha Duhokê. Ez dibînim bi peymangeha hunere ciwanekan xelkê me zor qesta ew peymangeha dikin. Em dibînin salê neweta ta 2005 ê xelk bo nimûne kiç û kura çend dixîn dîj bo vê mebestê nedixîn. Pê an şerm bû taybetî afiretê kiçê. Pê şerm bû biçîtin bo peymangê an şêwekarî an bo hunermendî bixînîtin. Mixabin ez hindek ciya bînim ev tiştey berçav nagirin hindek genca dê bêjin eyb e em biçîn bixînin bo nimûne kiçekî ez ê xwe bûyim kiçek. Ez wekî devera Barzan biçim bixînim çend qonaxa bibem dibêjim ez dixînim bo peymangeha hunera ciwanekan yan bo hunermendatiyê yan dê bo şêwekariyê Hindek malbat qebûl nakin. Mixabin bo hindek malbata. Ez destxweşî zor li hemû mamosta dikim bo malbata şevê hewl didin kur û kiçên wan biçine peymanga hunera ciwanekan. Huner nebîtin însanî ji gelek dê li huneriyê ta kiçketirîn tişt babetekî gelekî Ew dê bî li Herêma Kurdistanê. Li gel daxwaziyê li hew hemû bînera dikin. Bila biçin bixînin ne hemû tişt bo mamostatî ye, ne bo mihametî ye, ne bo her tiştekî ye. Huneriyê zor zor me girîngiya pê heye taybetî Herêma Kurdistanê. Zor zor supas bo te Evîn Xan tu digel me bûyî. Mamosta Evîn Xanê destê xwe dana ser em bêjîn birînekê ku ji mêj e em bêjîn ev birîne ya mezin bû lê dîtina min ez bînim bere bere ya tête çareserkirin ew jî Di wextekê de ekîd çavekî kêm belku temaşe hate kirin bo peymangeha hunerên ciwan bo her karekê hunerî heger her kesekê ji me encam daba. Peymangeha hunerên ciwan çend şiyaye vê dîtinê, vê em bêjîn vî hizira xelkî bigorît ku êdî wesane bît ku êdî Dayik û bav bên bijin eve keça min bila li vêrî bît, eve kurê min bila li vêrî bît, bila fêrî hunerî bîtin, bila fêrî em bêjîn va karên ciwanên ku hîn encam den, hîn nîşê den ku fêr bîtin. Herî hîn şiyane gorankariyeka wisa bikin. Rastî gorankariyêt meziniyêt hatên encam dan. Bes berî bersivê bide min divêt ji dil spasiya xişka Evîn bikem û destxweşiyê lê dikem û hêvîxwaz im ku delîfeka gelek baş bo peyda bibît madem wisa heza hunerî heye ku bişêt heza Xwe cêbecê biket û bişêt bîte baştirîn hunermend û xizmeta Kurdistanê bikete ve bi rêka hunerî û zor spas bûyê. Rastî gorankariyê gelek mezinê çêbûyne ve ez bi xwe yek şiwa bûm ku li not û duê wextê peymangehê hatiye damezrandin ez ê çûyme wêrê û heta nûkê ez ê li peymangehê çi wekû qutabî çi wekû mamosta û serokbeş û rêveber û di va qonaxa de xira ez ê derbas bûyme ve. Li not û duê wextê peymangehê hatî damezrandin Şanê êkcar sada hate damezrandin û ji dil û ji dil spasiya wa mamosta dike me vê milêt xwe dayne ber û îmzayê xwe jî kirîn bê moçe. Peymangehê vekin û bê beramber kar bikin û karê mamostayetiyê encam dene ve her çende par sal da vîstevala par ya bîstê helkefta 20 saliya peymangehê ku ber sala 21ê çû me ew mamosta şehade bernameyê rêz lênanê danê û me rêz lê girt û nûke jî ez bejna xwe bû çemîn û spasiya wa dikem eve. Hingê hemî civak bi dijî peymangehê bû nek tenê şanwê yan muzîkê yan şêwekarî. Hizra civakê xelet hat bû avakirin ji ber ku zorbey xelkê me jêrdestî desthilatê çûyî bû yê rejîma navçûya Iraqê wisa xelk fêr kiribû ku huner tiştekê lawaz e. Huner bi tenê eyb newî dibêjim raqîse ne, huner bi tenê şanweka keftiya û tirane û eyb newî dibêjin qeşmeriyat û bêrêzî keftî gelek bêrêzî. Ewî xelk wisa fêr kir da ji ber şerê Îranê xwe ji bîr vekin û hemî tişt kir bû kenî û pîçatî û dûrî rewştê millet da. Xelkî wisa hizir kir ku rast e huner eve ye. Lê hêdî hêdî ew qurbanî hate dan û qutabî hêdî hêdî çûne peymangehê û ku qonaxa yekê wextê em çûyn hemiya dijatiya me dikir. Yani da şeqamî raborî dijatî tade kirinê, da mizgeftê raborî dijatî tade kirinê, her cihê tu borî bay dijatî tade kirinê bi çaveyekê kêm berê xwe dava kesê te. Lê piştî ev kese hêdî hêdî der çûyn û keftîne di nav civakî de û xizmeta civakî kirî ve û xizmeta dezgayê ragihandinê û dezgayê dikirîne ve ev saziye dinyayeka derçûyê di va peymangehê keftînê tersê pişka ev hunermende dîtîn hêdî hêdî hizra xelkê hate guhartin. Yani zanî ku rastiya hunerî çi ye? Qenaet bû çê bû ku huner ne ew e. Her çende heta nike ji wekî xişka evîn gotî hindek lawaziya may bes bi dilxweşî ve dibêjim hîngê dibît di salê nota da hindek sala sê qutabî me werdigirtin yan du tenê me werdigirtin net hatin kes net hat. Nimûna par bêjim eve me 60 qutabî diviyan 650 qutabiya pêşkêş kiribû. 650 qutabiya pêşkêş kiribû me tenê 60 diviyan. Yani eve eve eger tu sehkê rêjeyeka êkcar mezin e. Rêjeyeka êkcar mezin e eve jî wê dupat diket eve ku qenaeta xelkê hatiye guhartin xelk êdî hunerî bi tiştekê pîroz dizanît êdî dizan hunerê xizmeta vî milletî diket eve êdî dizan hunerê Kurdî çû ji dervey welatî Kurdê dayne niyasîn milletê dayne niyasîn yani kulturê pêş êxistî xizmeta kulturiya kiriye ve ev xizmeta hexiriya kirî wextê xizmet kir û dît tiştekî dirist e bû çi kurê min neçîtê. Yani eger bînim cihekî dirist e dê kurê xwe bemê kiça xwe bemê. Bû nimûne nûke yani şanazî ve her kesê destê kiça xwe digirît kurê xwe digirît înî te wêrê û hêvî ricayê jî diket û ku bihête wergirtin li wêrê. Dibît hindekî şiwa şeş heyva berî hingê çine xola xolê fêrkirinê çalakiyê qutabxana Bes bête wêrê li def lijnê peymangehê bihête wergirtin li def lijnê Meqbûl bîte. Meqbûl bihête wergirtin. Ev jî rastî cihê dilxweşiyê ye ku bes her çend e wekî min got ev cihê dilxweşiye bes ev bargiraniyeke jî bû peymangehê. Êdî divê peymangeh ew ji derheqî vê çendê derkevît ev. Ev kur û kiçên werdigirît êdî divê wisa pê bigihînît rast û dirist û bişên pitir xizmeta vî vî milletî bikene ve. Bişên pitir xizmeta vî civakî bikene ve. Ji qonaxa bû nimûne bêjin şoreşê em ê bera û qonaxa avakirina welatekî diçîne ve. Em ê avakirina saziya diçîne ve. Wata qonax hate guhartin êdî divê tu hunerê xwe pitir bêxît xizmeta wî çendê de. Danûstandin têne kirin gelek ca yani dibît hindek ca bi çavekê dî sehtkene hunermend çunkî hestawiya nazik e dibît hunermendê dûrbîn tir e ne wekî xelkekê dî ye yani ayindeyê dibînît danûstandin ta nekirinê ka çi peymangeh me bû pêşmergeyê bikete ve hindekê kada diben hindekê xarinê diben bes ku peymangeh hem dijî vê hizrê xirê bûn ger rêzan bû yani we wefadariya xwe derdbirî bû vê çendê bes ku peymangeh esnel gel wê xirê bûn. Ji bo hindê em yê welatekî ava dikin. Îro ez qebîl nakim serbazê min berokê şerî pêviya kadê vebît. Yani zêde normal ez biçim mêrê gulekê bû beme ve ez biçim mêrê rêza xwe bû diyar keme bes neçim qazankeke xwarinê bû bem sibayî dijminê min jehrê jî bikete nav ez nizanim ew qazana xwarinê ji kîrê hat biçîte berayîka cengê. Yani êkcar ez ne li gel va xalê tebû me. Hunermend jî vî çavî sehtiyetê ve. Yani em ê welatekî ava dikin. Yani em ê xwe dibînîn dewlet. Û bû çavlêkirin mamoste ve bû diyarde heqîqet yanî berfirehtir lê hatin. Mixabinî ve kay belbele dibêjim yanî mixabin hêşta tiştê wisa yê may eve îş nebûna we'ye li gel rêzê di min bûyî xelk yanî wî xelkê wefadariya xwe diyar diket ew xelkê yê yê hesiyet xizmetekê biket ew bes guneha wî nîne ku nezanî dê çawa xizmetê ket. Bes guneha me eva ye, evêt em bêjin em zanin ka dê berê wî çawa deyn, ka çawa xizmetê bike te ve. Ji bo vê yekê yanî dîtina hunerî ciyawaz e ji dîtinê dî. Huner hez diket pitir, pitir pêş ve biçît û hizra sibahî diket ne ya evro. Zor can e. Me peywendiyê tey mamosta em dê wergirîn. Em ê di xizmet de. Kak Nîwar êvar baş. Êvar baş. Ser çavên min fermû. Ez bi xêrhatina mamosta Beşarî dikem. Xêr bê ser çavan. Zor spas. Heke biçek dengê televizyona xwe kêm key. Ez daxwaza serkeftinê dikem. Rastî şîn tublêtî diyar im piştî wergirtina postê yê Rêveberiya Peymangeha Hunerê Ciwan. Zor spas. Û ez daxwazekê jê dikem, yanî ez wek derçûyekê Peymangeha Hunerê Ciwan wek qutabiyekê wî, heger şiyaban yanî ev mesela emlî bo gelek yanî hunermendê teng yanî çekê salekê saqit bo yanî gîro bo her rêkek hebî bi rêka xwe şiyaban ku biçekê ji yê qutabiya bila biçekê masterban wergirban bo xizmeta Kurdistanê û welatî am û wek dibêjin bajêrê Duhokê taybetî û her wisa miqaleka dî jî ya heyî. Belê. Wek bajêrê Duhokê ya ji min ve wergirtina rêja qutabiya ya zerermend e. Yanî dewrûber etraf pitir têne wergirtin. Ya rastî jî yanî ya xwe wextê demê ez talebe dît em heftê Duhokê bû nêzîkê bîstek wer dewrûbera bûn. Yanî vê rê ez dibêjim yanî mafê Duhokê teke tête xwarin. Rast e Duhokê bes va qutabiyê tê dikê min ez xwe wisa dibînim û spas bo we û Zor zor spas bo cenabê te. Hunerî înşallah Peymangeha Hunerê Ciwan roj bo rojê dê berev Înşallah. serkeftinê û pêşveçûnê jî. Înşallah. Zor spas. Kak Şivan êvar baş. Kak Şivan heker fermûy. Elo êvar baş. Ser çavîd min. Spas dev xêratina mêvanê te dikem. Memnûnê te yîne. Spas ya te dikem. Mamosta rastî çi bû Peymangeha Hunerê Ciwan nayê te gotin. Dest xweş. Zor spas. Ez êk ji wan qutabiya me. Belê. Hîwayeta min ew bû ez gehme Peymangeha Hunerên Ciwan. Belê. Demê min merhela sê navincî xilas kirî. Belê. Ez hatime Peymangeha Hunerên Ciwan gote min tu nayê wergirtin çimku yek sal emrê min ê zêde bû. Belê. Hingî zewqê min ji medresê xirê ji kam mamosta. Belê. Yanî min kir min kir bes min got bigiheme Peymangeha Hunerê Ciwan. Peymangeha Hunerê Ciwan got em tu salekê emrê te yê zêde ye. Yê zêde be. Zewqê min medresê ji kam yanî min medrese hêla. Belê. Ava ez daxwazê ji mamostayê dikem bes ev emre nemînîtin. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Kak Mihemedî dê wergirîn bila dîmahîk peywendî bît. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş kak Mihemed. Baş î bira baş î. Ser serê min memnûnê te yîne fermo. Belê bira ez Mihemed û Sêmêr li gel we me. Ser serê min ser çavê min. Bira bo mesela ku em dibêjin bo mesela emrî li Me'etbinan. Belê. Ez qutabeyek bûm sala 2011 min îxtîbal wêrê kir. Belê. Û wesat me wergirtin. Belê. Bes paşê yanî min dewama xwe kir jî piştî hingê dewam ya min rast kir. Gote min tu derçûyî pêra tu nayê wergirt yanî ka bila destpêkê ku bana mirovî ku dirist e û ev meseleya heye. Belê. Zor zor spas bo te kak Belê Mihemed. me hez kir vê bi serê seyda kem. Zor zor spas. Yanî heza min hunerê ciwan e. Belê. Bes em gel em siyê xilas bûn jî bes Kurekî hunermend im wasiyê muzîşen im jî ez baş bikim. Destê te xweş, destê te xweş. Mamosta kak Nîwarî, kak Şivanî, kak Mihemedî hemiya kêşa temenî hebe. Belê, belê hemiya kêşa temenî hebû û hemiya hejêkirineka geleka em bêjîn pêz û geleka germ û gur bû em bêjîn peymangeha hunerên ciwan heye. Belê. Heqet ev bît kêşe bît yanî huner belku ne temenî bîtin yan ne wisa. Rast e. Sed ji sedê ez li gel her sê hevala û çavê wan macî dikem û bi navê peymangehê daxwaza lêborînê dikem her çend e ne guneha me ye. Yanî min divêt ew wê qenaetê baş bizan ku ne guneha peymangehê ye. Mercê temenî. Û salê borî ka kî salê qonaxa sêyê xilas kiriye ew ji wezaretê têne tehdîd kirin. Yanî wezaret dibêjî divêt ev ê ji dayîkbûyê filan salê heta filan salê bihête wergirtin û wezaret dibêjî ew ê derçûyê di qonaxa nehê bêjîn an yê di sêyê navincî yê par û pêrar an ka ev sal e an çawa ew wa her du merca ew destnîşan dikene. Ji ber hindê em neçar în yanî pêgîriyê biryara wezaretê bikeyne ve eger ez qutabiyekî wergirim û piştî hingê lijne têt seht kete faîlê te dê ji nav în te derbite me ve te çawa wergirtiye ne yê wê salê ye. Nizanim her çende kak Mihemedî got ez hatime wergirtin min dewam kir şinî gote min çênabît. Ez ne li gel hindê me çunkî ew destpêkê merc têne diyarkirin. Yanî em dibêjin qutabiyê bo nimûne yê ev sala bi tenê yan yê par û pêrar yan yê va du sala têne wergirtin. Eger merc jê negirin her form nabe. Bes heke got meden ez ê par û me de çû wetîqe bi me îna derketiye pêrar hîngê ew maf namînît û yê yedekê diçîte cihê wî. Digelindê ez daxwazê ji her sê hevalê dixweştivî dikem ev e ku kak Nîwar, kak Şivan, kak Mihemed yanî em wekû Peymangeha Hunerê Ciwanan Dihok di hemî kombûnê di wezaretê de min dupatî li hindê kiriye ve ji ber ku ez baş dizanim li 92 wextê peymangeha hatî danan yan damezrandin li Dihokê Zorbey qutabiyê tu ew bûn evê temenê tu mezin. Evê temenê tu mezin. Wata ez çica min nevêt hunerî bi temenî ve girêdem. Bes ev biryarê tu wezaretê ne. Yani temî kombîna da me daxwaza kirî hêj ev temene bihêt berfirehkirin yan her çi nebît taybetmendiyek hebît yani îstîtnaekê bidin bo nimûne ez salê wekû Peymangeha Hunerê Ciwan yan Ranya yan Hewlêr yan Silêmaniyê her kesê şiwa maf hebît bo nimûne qutabiyek hebît gelekê xwedan şiyan bît tu şêwekarî de yan şanûyê de yan ter bisporiyekê de ez kîtabê bidemê bêjimê evî gelek şiyanê başê teyn wekû temen evê lê biborin. Bes wekî ew nemaye yanî mixabin divêt ew taybetmendî hebî da ev kesê zîrekê xwedan şiyan bên wergirtin tu bi şê wê wê îstîtnaê bideyê bes mixabin wezaret hetan ke razî nebû ez ser wê xalê. Eva diya kak Nîwarî got bajarên mexdûr rast e kak Mihemed kak Nîwar bibûre ez jî li gel te me Bes li wezaretê pitir bûçûn bi hindê diçine ve em dewrûbera pitir werbigirîn çunkî li dewrûbera peymangeh nînin da mamostayê hunerî û ew pitir li dewrûbera zêde bine ve her li malê xwe bişên xizmeta dewrûbera bikene ve eger rast e ez ne li gel in yani divêt wekû dibêjin balansek yan tiraziyek ya wisa adîlane pitir tê de hebîte ve Tenê rêjeyeka kêm bideyn dewrûbera bes dewrûber jî her kurê di vî miletî ne, kurê di vî bajêrî ne divêt berçav bihê de. Ne xedir li wa bihêt kirinê ne gelek zêde bihêne wergirtin. Çunkî rastî evro li peymangehê nûke jî me qonaxeka hey tenê yek qutabiyê nav bajêrî eger ne yê dî hemî derekî ne. Bes her çawa bît her kurê di vî miletî ne xizmeta hunerê kurdî dikene ve. Mamosta em bêjîn çarenivîsê Va xwendkara çi lê tê dema li vêrê em bêjin bawernama xwe bi der dest xwe tînin, salet xwe yê xwendinê xilas bin, civak yan em bêjîn kesanên bispor daîmen gazinda wê çendê tête kirin rast e me peymangeha hunerên ciwana hey karên xwe diketin û heta dîmayê bes dema derçît Tu dê bînî sereray vê heza hey jî ev kese li mal rûyne xwarê. Yan yê li hîviya hindê li erdekê bibîte mamosta, fermanberek, bête damezrandin û heta dîmayê tu nabînî karên wa. Çarenivîsê va kesa çi lê têdin? Boçî hosayê berze ye heker em nebêjîn hemî jî yê berze lê geleka cenabê te çêtir me zanîtin yê berze heqîqet. Kak Bilbil tu dizanî li vêrê em wekû saziyek yanî em parçeyekîn ji saziyên dî yên vî welatî yan vê parêzgehê behs bikevin ev e. Peymangeha Hunerî Ciwan dê vî gencê heya wergirît, dê pêgehînît, dê ava ket hindî şiyan da wekû bisporiyekê zaîden wekû kesayetî yanî başiya me ji cihên dî yan ji xwandinê dî başiya wê pitir hindê de tu layanê praktîkî de fêr dikey. Yanî wekû layanê bêjin bi erebî wek bêjin emelî fêr dibîte ve yanî kiryarê de fêr dibîte ve ji ber hindê dibîte kesayetiyekê serkeftî. Zaydan pêzanînê jî tu dê layanê teorî de wata dibîte kesekê gelek baş ew şarezayiyekê jî werdigirî tu di biyavê xwe de kalkîş pişika peymangehê ye. Em evê dikeyne ve yanî em wî kesî ava dikeyne ve bawernama wî dideyne vê û dibêjinê kerem ke xizmeta welatî bikeve. Wextê ji vêrê derkê vê car çi sazî xizmetê dike. Zorbeyê ji wa çend dezgahên ragihandinê xizmetê dike neve çi wekû yê çapemenî, çi wekû yê wekû êzge û guhdanê, çi wekû yê dîtinê wekû televîzyon û ew. Zorbeyê şiwa li vara têne damezrandin. Gelekî şiwa diçine dezgehên rewşenbîrî, rêveberiya giştî ya rewşenbîrî û çunkî wayê teyn rêveberiya muzîkê ya hey, şanoya hey, şêwekariya hey, li wara jî gelekî têne damezrandin. Gelekî şiwa jî dibine mamostayê hunerî li ser rêveberiya perwerdê têne damezrandin li wezareta perwerdê. Çend şiwa têne wergirtin li va dezgayê dî tişên bêj me te yê wekî akademî çin berdewamiyê dene xwendina xwe. Ew jî me yê teyn gelek ji wa çin berdewamiyê dene xwendina xwe. Hindek ji wa jî tirrînin ew tenê karê xwe yê hunerî dikene ve. Bes mixabin îro li vî welatî karê hunerî bi tenê yanî jiyana wa bi rê ve naçît. Yanî gelekî ji wa ji peymangehê derçûn karê hunerî berdewamiya dayê çend saleka jiyana wî bi rê ve neçûye neçar bûye sehkete rêke kardî. Mamosta rolê em bêjin kertê taybet xurtkirina jiyanên va genca de çi ye? Tu dibînî ev rûke kertê taybet li Herêma Kurdistanê ew bargiraniya li ser milê hikûmetê heye ew piştevaniyê lê biketin ew bi xwe em bêjin sermayekê bizanêt ku piştevaniyê lê biketin hem şiyanên wî jî xurttir bin hem em bêjin ew jî bi xwe îstîfadeyekê li vî kesî bike. Tu dibînî tiştê wisa heye? Rastî ez kertê taybet gelek ca dibînim ku kertekê lawaz yan kerteke pitir hez ket hema qazanceka darayî wergirît û bey çi xizmetê mezin beramber wê bikete ve taybet bû mirova. Yani bît avahiyekî ava ken, tiştekî ava ken, bes wekû mirov ava ken hêj gelekî amayî divêrê de. Ev jî pitir hestê ve girêdaye çi hesta netewî, çi hesta pêzanîna û zanîna va kesê te. Eger we'yekî baş me hebît ev e, her saziyekî ji we, her kertekê taybet dişêt xwe li va bikete xwedan bo nimûne wergirtina va va derçûya yanî bên xizmeta her saziyê wa bikene ve. Her dezgahê wa metelen her layenê wî kaveca pisporiya wî çi daye yan hez diket çi da kar bikete ve. Sermayê xwe dişêt bi kar bînît mifayekî bigehîn te va gencê te jî va xurtê te jî ev ê der çin û mifa boyî bi xwe jî bizivirî te ve. Çunkî me vêt me nevêt qazanca xwe ew deyn te berî her tiştekî û mafê wî ye jî yê karekî diket bo qazancê. Bes vêt qazanca miletî jî ji bîr neket. Yanî te çend xurt ava kirin. Te çend xurt mûçe êxistin, te çend xurt kar êxistin û te çend xêzan qurtal kirin ji betaliyê. Ev e divêt pitir milê xwe bidene ber û pitir harîkar bin li gel hikûmetê. Lê bi mixabinî ve îro here şeqamî her gazindeke hebî dê bo hikûmetê çît. Îro min bi xwe jî dibît gele rexnê tenî ji karê hikûmetê. Yanî ez ne li vêrê parêzerê hikûmetê me dîfaê ji hikûmetê bikim nexêr. Bes gel hindê jî nabît hemî kêşe û gazinde û Kêmasiyan bo hikûmetê bizivirîn neve. Yanî îro herêk ji me bila bi rastî gel xwe dadvan bît eve û hizra xwe di xwe de biket ka min çi kiriye? Min çi kiriye beramber hikûmetê? Min çi pêşkêşî vî welatî kiriye? Eger her kes ji me vê biket eve û her çi nebît yanî di naxê xwe de ye rastgo bît eve bît em hemî gelek dixemsar bîn beramber vî welatî. Bît herêkê ji me gelek tişt pê çêd bûn bo vî welatî biket û nekiriye. Wate heke herêk ji me ji layenê xwe ve Vê xizmetê biket, vê avakirinê biket dê bîte barsevikiyek bo hikûmetê jî, dê bîte xizmetek bo welatê jî sibayê dê şêm bêjim. Yanî îro eger ez hekem paş guhê xwe ez çêm bêjim min çi kiriye bo vê welatê. Yanî sibahî bo neviyê xwe yan bo kurê xwe ez bêjimê wextê got bab ev welate çawa bûye welat. Pa tu di herêmekê de bûy, tu miletekê bindest bûy, îro ya bûye welat. Ka di vî welatê de te çi hebûye heta bûye welat. Yanî herêkî ji me bila hizira xwe tundê de biyat ez çi bersiv bo wî zaroyî bidem. Ez çi bersiv bo neviyê xwe yan bo bo kurê xwe bidem ev ka min çi kiriye. Bo nimûneyê pêşmerge dibêt ev tivenga min filan salê min xebata kirî, min dijî DAIŞ şerê kirî, min dijî filanî şerê kirî, min berhingariya kirî, min nehêla kes bihêt ser vê axê. Min xîna xwe ya gorî kirî. Hinde ca ez ê birîndar bûm. Yê dî dibêt ev e şehîd e babê min. Bes erê em ev ê dî dê çi bêjî? Yani divêt herêkê ji me hizra hindê kir bît. Yani herêkê ji me hind ava kir bît ev welate sibahî bi şanazî ve bêjime kurê xwe yan neviyê xwe min ev tişteyê kirî bêjite min destê te xweş. Ne bêjite min mixabin. Zor canım. Rica herke her iş me dirist der heqî vê derkevît ya şima deya falata ku ava. Ekîd. Mamosta demê me berev dîmayekî ve çêlîn vêtin ez pitiriya pisyara bigehîn me cenabê te û bersiv ser hebîtin vebûna beşê şanoyê li kolîja adabê mamosta. Çend bûye egerek ku xwendkarê hewe pitir xwe biwastinî taybet salên dîmayê bo yekê li vî beşî li vê kolîjê bête wergirtin. Rastî handerekî gelek baş e. Her çend e dibît cure kem koriyê heyne ve bes handerekê baş e ku qutabî pitir xwe mandî biket îro bi xweşhalî ve bêjim pişka şêwekariya ve wê pişka şanoya ve wê her çend e Akademiya Hunerê Ciwan ne ve wê yani ser Koleja Adabê yan Skola Adabê ve ye bes gel hindê jî yani tiştekê baş e tête encamdan yê bûye handerek qutabî çi kur çi kiç xwe pitir biwestînît pileyê baştir bi dest xwe bînît da li wê pişkê bihête wergirtin û Bawernama xwe rast bike ev e. Ekî handerekî erênî ye ev e. Belê. Mamosta nebûna akademiyên hunerî bi giştî, nebûna akademiyên hunerî bi giştî kar tê kirina û xwe kiriye ser lawaziya hunerî li deverê û li Herêma Kurdistanê û di heman dem de lawaziya xwe kiriye ser wê çendê ku ev xwênkare mijîn bê umêd bibît ku zanî çimku dê li peymangehê xilas bît xwendin êdî em bijîn dê rawestîtin. Kartêkirina xwe kiriye ser va her du tewerên giring. Rastî gelek car e yanî nakokî heye tu dibêjî tu dişê hunerî bawernamê ve girêdey an ne yanî gelek car e tu neşê pê ve girêdey gelek kes heye hunermendekî gelek xwedan şiyan e bes çi bawernamê bilind jî nînin yanî ne derçûyê xwendinê bilind e. Bes gelek cara jî bo nimûne di îro sehkêne kulîjên me bi taybet yanî mixabinî ve îro Wî serokê zankoyê hemî şiyanên xwe jî bide de karî bişêt kulîja hunerê ciwan veket neşêt veket çinkî te staf nîne. Wextê te mamosteyê bi spor nebî te çi diktora biyavêt şanoyê û şêwekarî û muzîkê de nebe neve ji kurêt miletî di çawa ava ke ev e. Bi xweşhalî ve Diktor Birahîm Simo pişka şanoyê harîkareke mezin bû û şiya bi sto xwe ve bigirît û ava kir û îro derçûyê jê derçin. Herçende ev e bes nîne yanî îro Xwezî, xwezî me îro diktora heban. Yanî li wê pişkê yan li pişka şêwekarî li gel rêzê me bi wa diktorêt biyanî bila îro diktorêt kurd ban, bila kurêt vî bajarî ban ji min ji min ve yanî ez sedî sedî dibêjim da pitir xwe wastênin, pitir xizmetê ken û pitir harîkariya xwe diktora jî ken evêt nûke yanî da pitir xizmeta we jî ken û bine bar sivikiyek bi wêrê. Bes mixabin yanî xwendinêt bilind şînî ev sala ye şanoyê hate vekirin. Her çende pêngaveke baş dibînim bes bît ya gîr û bît xwezî zîtir hatba encamdan. Mamosta demê me berev dîmoyekî veçî tu rêzên pisyaran jî gelek bersîngeyê wan e. Heker cenabê te em bêjîn bo çûnek yan têbîniyeka dîmoyekî hebîtin, peyveka dîmoyekî hebîtin te dihelî vê re. Belê wela tenê min divêt supasiyeka ji dil arasteyê Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhok, Perwerda Rojava, Perwerda Rojhelat bikeme ve. Çunkî bît di va çend rojê dahatî de em wekû peymangeh xatiraxweş wa bixwazîn wekû wekû mîlak çunkî mîlakê xwe xweyetî yê peymangeha dê hêne cudakirin dê hemî hêne def me peymangeha hunerê ciwan û dê cuda bin ji rêveberiya giştî ya perwerdê Tenê ez bêjim dê ev her girêdan û rêzgirtin û ew me digel ê ku du hebin ev e û ji dil supasiya wa dikem ku her mamosteyekê em pêdivî bînê ve ewa ewa pisîngekê fireh dibît tişên bêjim xedir li qutabxanê di xwe kiribît û ew mamosta da bine me da pitir li peymangehê mamostaya ava bikin û pitir xizmetê bikin ev e. Berî ku faylê di xwe dibît sibahî dest pê bikeyn ev e. Lijnek hatiye damezrandin ku melefa cerd bikeyn û beyne peymangehê Rêveberiya Perwerda Rojava yê her sê peymangehê di kompûterî û werzişî û hunerê ciwan di hemî li def me kom bin û yeka jimêryarî tête def me û yeke yeka kogeha yan mexazina dê ava bît. Wata dê renge jêkvebûnek hebî li gel terbiyê bes bêjim ji dil û ji dil supas bo her sê perwerdê Duhok taybet perwerda giştî. Û Rojava ku gelek xizmeta me kiriye û rêz û spasî bo hene. Zor zor spas bo cenabê te mamosta Bişar ku te ev rûke mêvan bûyî gel me rûniştinê digel te cihê serferaziyê û serbilindî ye. Zor zor spas. Spas kak Erdogan. Xweşhal bûm. Belê bînerê hêja û xweştivî bi çendê em geştine dîmahîka xeleka ev rûkeya bernamê heweya rojane êvara badînan hîviya min hewe em şiyabin pîçek xizmeta heweyên hêja û xweştivî bikeyn. Ta muhîn û xelekek alîya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.